Senaryonivîs û derhênerê Kurd ji bajarê Batmanê Faysal Soysal li Îranê li ser sînemayê master kiriye. Wî heta niha hin fîlm û belgefîlm nivîsîne û kişandîne. Soysal herî dawî ji bi fîlma xwe ya nû ya metraj dirêj ya bi navê Cevîz Acı derket pêşberî hunerhêzan. Ev fîlm ji ber pandemiya Covid-19 cara yekê hêj nû li Festîvala Fîlman a Îstanbulê hat nîşandan. Ev fîlm beriya wê ji li Berlin Film Marketê û bavayekî online li Cannes Film Marketê jî hat nîşandan. Di vê fîlmê de du karakterên bi navê Hayatî û Yaprak cih digirin. Hayatî nivîskar e û di fîlmê de mirovekî wek ji jiyanê bêhêvî xuya dike. Yaprak ji mamosteya şevekariyê ye û karaktereke bihêz e. Babası darbe döneminde gördüğü zulümlere, işkencelere karşı kendini suçlu hisseden ve bir şey yapamadığı için de arkadaşının... Babê Hayatî dema derbeya leşkerî de ji ber zulm û îşkenceyan xwe suçdar dibîne. Ji ber ku nekariye tiştekî bike, bûye sedema mirina hevalê xwe û wî jî xwe kuştiye. Di fîlmê de hevjîna wî Yaprak jî karaktereka bihêz e. Hayatî bajarokê lê ji ber ku mêrperest e, xwe di nava zextan da dibîne û hinek kes dibêjin ji ber ku jina te te dixapîne, divê tu vê bikujî. Yaprak hevjîna Hayatî ye û bi destgiriyê xwe re bi navê Murat ra direve û pişta jî jineka ku nasnamaya wê nediyar tê kuştin. Yaprak hevjîna Hayatî ye û bi destgirtiyê xwe bi navê Murat re direve û pişt re jî jinek û nasnameya wê nediyar tê kuştin. O öldürülen kadın cinayetini Di filmê de jinek tê kuştin lê ez vê wek Yaprak nîşan nadim. Lê temaşevan dixwazin ku jina hatî kuştin wek Yaprak bibîne. Ya rastî Yaprak di pêşengeha nîgarê de bi destgirtiyê xwe yê bi navê Murat ra reviye û hemû tiştên kirî bi awayekî reva pêk anî. Soysal bi vê filmê giringiyê dide pirsgirêka kuştina jinan û pirsgirêkên civakî û xirabiyên darbeyên leşkerî. Ew dibêje ku ew bi mijarekê, peyamekê an jî bi îdeolojiyekê dest bi hilberîna xebatekî hunerê nake. Ama tabii sanatçı olduğumuz için karşılaştığımız... Ji ber ku em hunermendin, bu yerên çêdibin, pirsgirêkên civakî û dijî guherîna cîhanê her tim em baldarin, pirs dikin û çareseriyan digerin. Li aliyekê din jî, bi sosyal re hem qala sînemaya Kurdî û hem jî behsa çêkirina filmekê bi zimanê Kurdî me kir. Li aliyeke din ve jî em bi Soysal re hem qala sînemaya Kurdî hem jî behsa çêkirina filmekê bi zimanê Kurdî dikin. Soysal bawer dike ku ne pêkane ku mirov niha behsa sînemayeke serbixwe ya Kurdan bike. Henüz bana göre bahsetmek için erken. Ez bawer dikim niha ji bo axutina sînemaya Kurdî hêj zû ye. Ji ber ku Kurdin li Îranê karê sînemayê dikin, ne sînemaya Kurdan e. Li Tirkiyeyê jî ew reş wisa ye. Lê em dikarin bêjin ku sînemaya li Kurdistana Federe tê kirin, ev dibe ku wek sînemaya Kurdî bihê dîtin. Ez an jê Bahman Qubadî lê re fîlmekê bikêşin, dibe ku ew wek sînemaya Kurdî bihê hesibandin. Ji ber ku hêjta devleteka Kurdan ya xweser tune ye, em nikarin behsa sînemayek an jî vejeyeka neteviya Kurdan bikin. Derhêner Soysal dibêje ku ez dixwazim filmeke bi temamî Kurdî çê bikim. Lê ew di domandina axaftina xwe de diyar dike ku li erdnîgarî û cih kîjan ziman lê hebin dixwaze cih bidin wan zimanan jî. Coğrafyası eğer hakikaten Kürdistan olacaksa, Güneydoğu olacaksa ister istemez tabii ki. Heke cihê çîrokan carekê bibe Kurdistan an jî rojhilata Tirkiyê bivê nevê di ziman jî Kurdî be. Lê ji ber ku lê re Tirk hene, di Tirkî jî hebe. Ereb jî hene, di Erebî jî hebe. Li gorî min sinûrdarkirina sînemayê bi zimanan nerast e. Men Botanî, Dengê Amerîka, İstanbul.